Tengasiya malbatê. Ger di malbata me de mirov hebin ku Îsa Mesîh wekî xilaskarê kesanî vê jiyana xwe qebûl nekirine, divê em bi hêvî nebin û hêviya xwe ji rizgariya wan winda nekin. Gelek ji me vê prensîpê baş fehm dikin, di malbatên me de kesên ku Îsa nas nakin hene, dibe ku ew wê red bikin an ji bersîva peyama mizgîniyê nedin. Xizm û hevalên me yên ku zarokên wan hene û xizmên me yên ku bi taybetî di mijarên kar de têdikoşîn hene. Prensîp li vir bi rengekî pir taybetî tê sipandin û bi rê de Îsa ev prensîp fêm kir. Yûhena di beşa heftan de di van peyvan ji ayeta yekem a li ser birayên Îsa tomar dike. Û piştî vêya Îsa li Celîlê digeriya, ji ber bona Cihûdan Dixwestin ku wî bikujin. Wî nexwest li Cihûstanê bigere, ger hûn li ser beşên berî wê bifikirin. Em dibînin ku wan dixwest wî bikujin. Ji ber ku wî li ser xwe digot ku ew Xwedê ye, ew berdewam dike jejna Cihûan de ya çardax çêkirine nêzîk bû. Carnan jê re jejna textê jî tê gotin û birayên wî jî jê re rê gotin, Ji vê derê derdikefe. Divê em heta dawiyê hejmaran bixwînin da ku rêberiya wan fêm bikin. Ji ber ku rêberiya wan di vê rewşê de ne baş bû. Wan bi rastî Îsa bi qurteyê tawanbar kirin û birayên wî jê re gotin ji vê derê derkefe û here ji Hustanê ku bila şagirtên te ji karên ku tu çêdike bibînin. Ji ber ew kesê ku dixwaze xwe bi eşkereyî bide naskirin karê ku çêdike venaşerê. Ger ku tu van tiştan çêdikî xwe nîşanî dinê bide. Xwişkên xwe û ew dibêjin vê axiftinê diyar bike. Li vir Yohanna li ser tiştekî ku em dixwazin zanibin peyvan dinivîse. Ew dibêje ji ber ku birayên wî jî ji bawerî bi wî nediaynan. Ti nizanin xwe bi wî dikirin, ew ji tiştên ku di civata Nisretê de diqewimîn şaş nebûn, ji ber ku gelek kesan Îsayê ku mezin bû û bi wan re wek xirad derket red kirin û niha ew li ser xwe dibêje ku ew xwedayê bedenî ye. Ev faktorekî transyona malbatê bû, ew ji tiştên ku diqewimê kor bûn û fikirên ku heman dîn dibe. Binçe li vir helwesteke pir neyîn e ya xwişkên xwe, belê xwişk, kur û keçên Îsa hebûn, me ji sêzdan vir re van gotinan û yên ku ji hêla kesên ku berê vê pirsê dipirsin li Nisretê, ku ez di wir wek xirratikî mezin bûm, digotin ma ev ne lawê xirrat e. Navê diya wî ne Miryem e, Yaqûb û Yûsef û Şîmûn û Cihûda ne birayên wî ne? Ma hemû xwişkên wî ne li cem me ne? Niha ev hemû tiştên vî mirovî ji ku dêrî ne? Mirov hene ku bawer nakin ku xwişkên Îsa hene, dibêjin welat zarokên mamê wî yan jî xizmên wî bûne. Lê ev ravkirinekî şaş a peyvê ve, ji ber ku yên Vê yekê dibêjin, hewl didin vê yekê îsbat bikin, Meryem ne beriya bûyîna Îsa û ne jî piştî bûyîna Îsa di têkiliya cinsî bi Yûsif il-Neçar e nebû. Lê ev ne ya ku pirtûkekî dibêje, mirov bû, kur û keçên wî hebûn, kur û keçên Yûsif û Meryemê hebûn, di vê beşê de behsa xwişkên xwe dike. Lê xwişkên Îsa ew red kirin, werin em berdewam bikin, Îsa ji wan re got ku di ayeta 16 de Îsa ji wan re got, Wexta min hîn nehatiye, lê belê bo me wext her dem li jî he. Dinya ji we nekarîbe, lê belê ji min dekerîne. Ji ber ku ez di derheqê dinê de şahidiyê dikim ku karên wê xirab in. Hûn herin vê jejnê, ez hîn naçim vê jejnê. Ji ber xweta min hîn temam nebûye. Piştî wî ev tiştên hanê ji wan re gotin, Li bajarê Celîlê ma li vir bi hilkişina Îsa ya jejnê re wê tê nakokî nebin. Lê mebesta wî ew bû ku di vê demê de, di vê gavê de ew hilnekişiye. Û em di berdewamiya çîrokê de dixwînin ku ew hilkişiya Oreşelîmê. Lê paşê pêdivîya teşwîqê bi endamên malbata wî re hebû, Werin em herin serbanê piştî vejîn û hilkişîna Mesîh û Ruhê Pîroz nêzîk bû ku dakeve ser şagirtan. Em van peyvan di karên şandiyan beşa yek de dixwînin. Wê gavê ew ji çiyayê ku jê re Zeytûnê tête gotin vegeriyan Oreşelîmê, ew çiya qasî riya rojekî sebtê nêzîkî Oreşelîmê ye û dema ketin hundir çûn qeta jorîn yê mala ku li wê dimînin, Em ferq dikin ku kî li ser banê bû, Bitros, Yohanna, Yaqûb û Indrayes, Fîlîpos û Tomas, Bartolomyo, ya ku pir caran Natanayêl û Metta, Yaqûb lawê Elfay û Şîmûnê welatparêz û Cihûdayê lawê Yaqûb. Ne Cihûdayê Isxurêtî û ne bi wan re bû, vana hemûan bi. pîrekan û bi dayîka Îsa Meryem û bi birayên Îsa re di nav yekîtiyekê bêkêmasî de bi dom duak dikirin. Bi pêranî çar xwişkên wî yên ku hîn ji bawer dikirin ku ew Mesîh e û ku ew Mesîhê vêjinî ye û girîng e ku em li vir zelal bikin ku herî kêm du ji wan di Dêra Peymana Nû û Boreyên Dêrê de xwediyê girîngiyekî mezin bû. Mesela Yaqûb û gelek jara mezinê wan birayê Îsa bû lê ne birayê wî bû. Gava Pawlos piştî rêwîtiya xwe ya mîsyoneriyê ya sêyemîn vegeriya Orşelîmê, pirtûk wiha dibêje, Dotêra rojê, Pawlos bi me re ket cem Yaqûb û kerapîran hemû hatîn kir. Û ew nîşan dide ku Yaqûb di dêra Orşelîmê de şex şivan û serokê serekê maye. Yaqûb yê ku berî wê yekê kafir bû, hînekî yê û tiştên ku Îsa li ser xwe got înkar dike û ji huwa de ji birayê Îsa bû lê ne birayê wî bû. Ji huda kitêba biçûk nivîsî berî kitêba Peyxama Yuhenne tevî kitêba pîroz. Pirsa me ya ji bo fikirên û sipandinê, tevî ku hin endamên malbata me dibe ku li hember mizginiyê di beriyekî tund hebe, em çawa dikarin hêviya xwe bidomînin ku ew ê rojekê bi Xweda Îsa Mesîh wekî Xilaskarê kesanê yê jiyana xwe bawer bikin? Ma tu kesên nebawermend nas dikî an kesên ku zarokên wan nabawermend in? Gelek. Ma hûn mirovên ku ji ber endamên malbata xwe yên nebawer bawer dikin ku bi vê şertî bawer dikin û bi salan di duakirinê de israr dikin nas dikin. Û hûn li ser kesên ku Îsa Mesîh wekî Xudan û Xelaskarê xwe qebûl kirin, piştî ku ew di sedemekî redkirina Îsa re derbas bûn dihîzin. Nimêj amûrekî ecîb e, Xudanê me dixwaze ku em ji bo nebawerin bi kar bînin. Em prensîpa carek din dubare dikin, kijan ku Îsa baş fêm kir, çimkî ew tevî xwişkên xwe di vê rewşê de derbas bû. Ger di malbata me de mirov hebin ku Îsa Mesîh ji bo jiyana xwe wekî rizgarekî kesanê qebûl nekin, bêhêvî nebin û hêviya xwe ji rizgariyê xwe winda nekin.